Ji nava bazarên bajarê Tirbespiyê ji Rojavayê Kurdistanê dîmenên taybet ên amadekariya cejnê ji bo Rûdawê hatine şandin. Di wan dîmenan de diyar dibe ku êdî tevgereke baş li nava bazarê heye. Welatî xelk daketine nava bazarê pêdawîstiyên cejnê dikirin, çi şîrînî be, çi cil û berg bin û pêdiviyên din yên di bo ji bo roja cejnê lazim dibin. Dikandarekî cil û bergan ji Rûdawê re dibêje, alîkariya ku xelk li derve, xelkê ku li derve dimîne ji bo malbatê xwe dişîne, bûye sedem ku ev bazar germ bibe. Lê erzanbûna lêreya Sûrî jî li hemberî dolarê Amerîkî bandoreke mezin li ser bazarê kiriye ji ber ku Edî her tişt biha bûye. Li Rojavayê Kurdistanê amadekariyên roja pêş cejnê tên kirin. Ev dîmen taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê ji nav bazarên bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê hatine şandin. Wek di dîmenan de diyar dibe, Liv û tevgera li nav bazarê germ e û welatî pêdawîstiyên cejnê ji şîrînî, cil û berg û pêdiviyên din ên cejnê dikirin. Mihemed Xêr Remo cilfiroşek e li bazarê. Ew dibêje ku alîkariya ku xelkê li derve bi malbatên xwe re dikin bazar germ kiriye. Bi rastî ev cejn tevgera xelkê gelekî hebû, çi ji kirîna şekir wele cil û berga ji ber ev alîkariya ku ji derve hatî xelkê me ku kirine hewale û ji miletê xwe re şiyandin bi rastî kêf û eşq xistine dilê miletê xwe de. Ji ber ev ev karmendê ku di hundirû de ratibê wana kê bi rastî têra kesî nedikirin. Carkî dî em spasiya Miletê xwe yî derve dikin ku kêf û eşq carkî dî ku xistine dilê zaroka de û malbatê me yî. Lê herzanbûna lîreya Sûrî li himber dolar bandoreke mezin li ser şiyana kirînê ya welatiyan dike. Ji ber ku nirxê pêdawîstiyan li bazarê giran e. Bi rastî bazara Tirvespiyê her duh rojê dawî ji meha rojiyê û her sê rojê bi taybet berî eydê lebateke baş dikeve sûkê de, firotin û kiryarî jî dikeve sûkê de. Lê wek em dizanin nirxê dolar biha dibe, bandorîke giran jî li ser milet dike. Nirx biha dibe, mewad biha dibin. Ev dîmen jî ji nav bazara gelêrî ya roja sêşemê ne ku li bajarokê Tirbespiyê hatiye vekirin. Desttengî û zehmetiyên aborî hiştine ku rêjeyeke mezin ji xelkê bajarokê Tirbespiyê berê xwe bidin vê bazarê da ku bi nirxên guncav Pêdawîstiyên xwe yên cejnê peyda bikin û dilê zarokên xwe bi wan şa bikin. Hisên Omer, Rûdaw. Ew tirbe spî bû, ev der jî Hesekê ye, hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin. Li wê derê jî xelk daketine bazarê û tiştan dikirin. Keş û hewayeke aram heye. Hêzên asayîşê li nava bajêr in, li nava bazarê ne. Tedbîrên emnî yên gelekî baş ji bo cejnê wergirtine. Dizanin yanî doh min behs kiribû çûn û hatin û otomobîlan û kamyonan, otomobîlên mezin mebesta min, kamyonan û motoran qedexe ye derbasî nava bajarên di bin kontrola rêveberiya xweser de bibin. Bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li bazarên bajar berî roja cejna Remezanê tevgereke germ heye. Amadekariyên bo cejna Remezanê keş û hewayeke aram de tên kirin. Bi xêr û silamet hatine. Her sal û her dem hûn di xêr û xweşiyê de bin. Keş û hewaya cejnê baş e û mizgîniya xêrê ye. Em bi hêvî ne ewlehî û aramî berdewam be. Xelk gelekî dilxweş in. Xwe ji bo cejnê amade dikin û kel û pelên cejnê dikirin. Asayîşa navxwe ser bi Rêveberiya Xweser bo Cejna Remezanê tedbîrên tund wergirtine. Vê yekê bawerî li ba xelkê çêkiriye da ku bi serbestî. Li bazarên bajêr bigerin. Bi Xwedê keş û hewayeke jê baştir nîne. Tenê li Til Hecer, li vê cadeyê û li Xwêran li cadeya giştî û her wiha li taxa Miftî. Li Hesekê li van her sê navçeyan tevgereke zêde heye. Bi saya Xwedê saleke xêrê ye û em bi hêvî ne ewlehî li hemû Sûriyeyê çêbibe. Piraniya bajarê Hesekê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tê birêvebirin. Tenê çargoşeya ewlehiyê di bin kontrola hikûmetê de ye. Li gor zanyariyên bi dest Rûdawê ketine, di van salên dawî de tevgereke zêde ya avahîsazî û bazirganiyê li bajar çêbûye. Lolo Xan, Rûdaw.